Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşavana emîr behsa meha Remezanê bikin, behsa rojiyê bikin, di rojê de meriv çi bike ji axireta me re wê daha baş be, ji dunya me re jî wê daha baş be, ji însaniyetiya me re jî wê daha baş. Em behsa wî bikin îro. Xwedayê Teala heqê rojê de pir ayet aniye nazil kiriye ama ez hebkî bêjim serê mihînkî xeber din. Sûretê Bekara ayeta 185 da evha emr ferman kiriye. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramadanellezî unzile fîhil Kur'an huden linnâsi ve beyinatin minel huda vel furqan. Femen şehide minkumü'ş-şehre felyessumhu. Ve men kâne merîden ev alâ seferin fe iddetun min eyyâmin ukhre. Yuridullahu bikumul yusre ve la yuridu bikumul usre ve litukmilul iddete ve litukebbirullaha ala ma hedakum ve leallekum teşkurun. Xwedayê Teala di vê ayetê de dibe ki meha Remezanê, meha rojiyê di vê mehê de Kur'anê Kerîm nazil biye. Eşşeva Leyletul Kadr da kuvvetiye nazil biye û paşê tamam biye. Îca dibe ki hiç vekî hiç vê meha mübarek rojî bigirin. Di rojê de îrşad bikin, îrşad meserviyankî xeber dan. O heqî û xerabiyê jev veqetînin. Kî ku nexweş be, kî ku gucî wî, taqeta wî tune be, kî ku çû ber rêkî dûr, mesela rêwîtî jî ku zehmetî be, bira rojî negire, paşê wê rojiya xwe ku baş bû vegeriya wê rojiya xwe qeza bike. Hayê ku rêwî be jî ku karibe bigire daha jî re bixêr e. Daha jî bixêr e. Îca di vê mehê de meriv çi bike? Madem ki mehekî wiha mübarek e, meriv çi bike? Yek heve meriv kesinlikle êku gucî xweta wî li ser wî be meriv rojiya xwe bigire. Piştî ku meriv rojî girt, merivê çi bike? Êk Qur'an zanibin. Madem ki meha Qur'anê ye. û Hezret Resulullah aleyhisselatu vesselam dibe ki xeyrukum men teallemel Qur'ane ve allemehu. Em başî insana. Êk Qur'anê dixwînin û êk dersa Qur'anê didin. Em Qur'anê bixwînin. Yani em zamanê xwe van rojê din da pirî wî li telefonê hewa dinêrin em derbas dikin tiştê werazikî bibine çi lê dinêre. Kavê mehê jî nexweze de telefonê nenêrin. Me telefonê nihêr jî em tiştê baş binêrin, em Qur'anê guhdarîkin li telefonê de, em Keዕbê binêrin, em li weeza binêrin, em li wan alimên mezin ku xeber didin ji me re em li wan guhdarî dikin û em Qur'anê bixwînin. Hinek însanên me hene dibin sêda wallah min Qur'anê nexwendiye xwazim xwendibûna. Rast e hinek ixtiyarê pîrek, îslam ama Fatiha Qur'an e. Roy sed car, du sed car Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil alemin vî sûretê bixwîne. Kul huvallahu ehad Qur'an e. Kul eûzü bi rabbin nas, kul eûzü bi rabbil felak Qur'an e. Yani kî ku çiş Qur'anê zanibe bira rake tezbîha xwe Qur'anê bixwîne. Piştî wî em rakin tezbîha xwe em bêjin la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Hani dibe ya ela inne bi zikrillahi tatmainnul kulub. Kalp gava ku kalbê me sıkışmış bû, gava sıkıntiyê me çê bû, bi zikrê Xweda kalbê me mutmaîn dibe em bêjin la ilahe illallah, la ilahe illallah. Kalbê me ferah bibe ve bibe mesela. Em bêjin Subhanallah, em bêjin Elhamdülillah. Yani zikra em ji xwe re bikin. Em tiştê xerabî jî aqilê xwe bavêjin mümkün be mesela hani. Em hinek însanê me hene ku normal wextê din da li mêj nakin mümkün be em dest bi mêja xwe bikin.
belki ve hidayet pişti ma Ramazan jî devam bikin. Teravîha em her şol teravîh bikin. Teravîh tenê xasê bi meha Ramazanê ne di meha Ramazan da duyê yazemê din da nimêje teravîh nayên kirinê. Em li mêjê xwe ra êk qeza û hinkî qeza ji xwe ra bikin. Em tobe bikin, tobeka ji dil û can em tobe bikin. Belki Rabbi Alemê mebde xatirê vê meha Ramazanê mebde xatirê wê toba me qebûl bike mesela. Sonî mirine kes ji me ji mirinê em xelas nabin. Ti heywanekî ji mirinê xelas nabe. Ti darekî jî ji mirinê xelas nabe. Dara çi be biraber. Dedê em ê darê deynê wê fêkî bigire ev kêfa me were em jêkin tedî dar eşk bûçû em ê bibirin têxin sobê. Ti yanî êk û rih tê da hebe wê bimire. Xweda dibe çi Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nefsin zayqatul mevt. Tu mamê riha wê bimirin yani. Madem ki mirin li pêşa me ye, madem ki vê meyê jî meha rahmetê ye, meha mexfîretê ye, meha başî û qenciyê ye, em jî xwe bidin başî û qencî yani. Em însanin. Niha ihtiyaca Rabbi Alemê bi tî û birçîbûna me tune wallahî. Çima Rabbi Alemê dibe rojî bigire, çima dibe tî bive, birçî bive, ku tu feqîra bi bîra xwe bînî. Ku tu yetîma bi bîra xwe bînî. Ku tu mezlûma em bi bîra xwe bînin, mezlûm. İnsanê belengaz. Meha Ramezanê ye, di malê da sê çar heb zarok hene, dayîk tişkî tune ku şîvê çêke mesela. Bav bihîşe yaxud seqet e, cîna jî apartmanê da jiyan dike, taksiya dik swar dibe diçetê, bavo dibe wela feqîr nemane. Hinek jê tabî, herkes na. Şika em derin bigerin feqîr hene tune ne. Şika ku pazarê, pazarcıya bu piştî esrê özellikle piştî esrê şika em herin binerin yaxud berî esrê şika çiqa pîrek, çiqa zilam li pazarê digerin firingekî pazarcıya avêtiye dixe torbê xwe em bêjin xiyarekî, em bêjin behelîcanekî, em werhasil heta were torbê xwe ji wan sebzê xerabî dadigire dibe malê, datîne ser tiştekî o kêrê tîne ê xerabî jê dike, piştekî pak hebe bi hev da hûr dike, dixe qûçxanê ji xwe re dike şîv, ew zarokê xwe wê şîvê dixwin. Em jî 20 çeşît xwarin em ser sufreyê dixwin, em dibin hê em ê çi bixwin? Ka em li xwe binêrin û em li wan binêrin. Meha Ramezanê gerek em li dora xwe binêrin, dora xwe. Em binêrin şika gelo kî mezlûm e, kî belengaz e, hele rojî cana di mehê zivistan de êzingê kî tune ne, soba kî tune ye, cilê kî kevne tune ye, di piyekî da solekî xweşik tune ku pêl berfê bike, deynê kî hene şika minkî alîkarî bikin ji wan ra. Fitre ji bo çi ye meselanî? Zekat ji bo çi ye? Ji bo ku em zengîn û feqîr bi hev re jiyan bikin yani. Ama maalesef qismek ji me em di zamanekî wisa da jiyan dikin ku haya me ji me pêştir şike sînemayê. Yani mêrik hişî wî çi ye? Hinek jî yani taksî kiriye enzam bi çiqa em bêjin pere enzam xanî kiriye çi kiriye dinêrek wa zêr babiye te dibin perê xusbîna wirê na min çiqa kar bikirina. Yaxud dolar babiye were dibe ku min viya ew nekin em bi perê xwe tê xista bidêrê min çiqa bikin. Kuru şükür em bikin şükür. Xweda dibe çi Bismillahirrahmanirrahim. Leîn şekertum leezîdennekum. Şükür bikin ji bina ku Xweda Teala dibe ji bina ku ez nîmetê xwe zêde bikim. وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Eğer ku şükür nekin, aja azabı min. Were û şiddetliye azabı min. Ya şika Xweda çav daye min, ava çavê min heye, Xweda çav daye min, ez çav dibînim. Em qe gora difikirin gora. Em qe kera difikirin. Em bifikirin. Şükür tenê pere nîne, şükür tenê cilê ser me nîne. Îca meha Ramezanê ye, em azayê canê xwe teva em rojî bigirin, ji bo rojîka bi qedr û qîmet be. Bi şeref em herin huzûra Rabbê xwe bi şeref. Em bi guhê xwe jî rojî bigirin. Çawa me bi guhê xwe rojî bigirin? Bedê hinek li cikê fesadiyê dikin bira wî dengê neyme em jû rabin. Yaxud em bêjin Xwedê ji we re zî ve başiyê xeber bidin. Em bi çavê xwe rojî bigirin, em bi çavê xwe çi bikin? Em li tiştê xerab nenêrin.
ما تلفزيون سير كير ام وان ديزي ميزي براداي كو ابدو تخابين ور حسب فلان ام لوان ننرن ام تلفزيون دا عالم قدري بكن ام الكعبه قدري بنرن ام قران قدري بكن يا خو تيكي فيلم ديني انا مرف به درس دگره ام لوان قدري بكن ام بوزه خوش روجي بگيرن ام بوزه چا روجي بگيرن ام تشي بيس بين نكن مثلا ام بدوي خو روجي بگيرن ام بدوي خو چبكن ام بدوي خو حراميه ناخن ام بدوي خو فران نكن خدا دبي لعنة الله على الكاذبين كيف رابك لعنة لوره هاد كده ناد بجاكي بسم الله الرحمن الرحيم الفتنة أشد من القتل فتنة قتل خراب ترى ام فتنة فسادين نخنا بإنسانا ام بدسي خروجي بگيرن ام بدسي بدن تشي باش ندن تشي بيس ام بي خروجي بگيرن ام بي خو چوا روجي بگيرن ام بي خو بمشن هرن جامعه ام بي خو بمشن هرن جيكي كشحبتا ديني هبه ام بي خو بمشن هرن مالك اكو اختيار تدهنا باوان ام بي خو بمشن هرن نخوش خانه پرسا نخوش بكش بلنگاز بكن كسوان ناپرسه وسائر ام بي خو بشف وكاس نبي امراكن تشتكي تشمع قديان بم مالك فقير بلنگاز دري وان خم بدن وان ابو بي خوش ام فيا روجي بگرن يعني كروجي ما بقدر قيمت به روجي مع رمضان روجي ميوان خدا تعالى اجبر هاتي ميوان ام ميوان خو چوا دنرن ام لي مع رمضان يجي وكا ميوان عليه بنرن ربي عالم يجي محشر دا خوشكل ما بنر بيجا فاناجي ميوان منن خوشكل ما بنر حساب ما خوشك درباس بفه والله تتشك جي اجوان ملائكتا خلاص نابه هر تشتيني بساندني فكرة سري مجتيني بساندني ام فياج بيرانكن يلي تماشاوانا ام روجا محشر يجبينك كوش روجا كا بشدته وما رمضان اجمرا برا فرصت به والله ربي عالم البرمو حماد ببكي عبدين متوبة بك يعني جار جانا حكومات التركية جي دولة الدنيا جي عفيادر دخن دري حفصة فارات كده بي هذا ما عفو كر مثلا زمان برجي باشا وقرا له عفو كرنا ابجي ما عفيه بتشكي خو بجدين جبونا خدام بتشكي خو بجدين özellikle جي ايكو زنجينن ايكو مالي وان بره خدي گندا فابريكاتور دست بابن جيب كاخو الفقير الفقراء بنرن دست بابن جيب كاخو حتى خدای تعالی قرآن الكريم دواد بجا بسم الله الرحمن الرحيم لن تنال البر حتى تنفقوا مما تحبون حتى أن تشتكي الدليل ودا فرق قيمة أنود الرياح خدا دا ندن نا إيمانا جدلا چه قيمة ليه الدليل مدى فرق ما قيمة ليه أم في مع رمضان دسي بابن جيبكا خو أمش فقير را يتيم را بلنگاز را أم آلي كار ببن خدا كو عبادة مجي قبول بك وانت بمن اند خير وخشدا وانت مام أماتي خدا بن